Rêz û silav temaşevanên hêja, salekî derbas bû di ser meha Remezanê de û di gera welatê me de bi bernameyekî nû bi surprîzên gelekî balkêş em dîsa li pêşberî we ne. Gav bi gav em ê li Bakurê Kurdistanê bigerin. Ez Mehdî Mutlu û bi tenê tîma xwe amade ne û kerem kin em bi hev re bimeşin û herin. Ji bajarê pirçandî, pir olî û xweşbûyînê. Aliyekî deşt û aliyekî çiya. Ji bajarê Mêrdînê gera welatê me dest pê dike. Mêrdîn bajarekî Bakurê Kurdistanê ye ku nifûsa wê 809,000 e. Di Bakurê Kurdistanê de wek bajarê xweşbînî, pir olî, pir çandiyê tê zanîn. Her wisa paytextê Artûkiyan bû û me konê xwe li bajarê Mêrdînê danî. Kalabalixekî zêde zêde ye li Mêrdînê. Rêjeya turîstan, gerokan gelek zêde ye. Geştiyaran zêde ye. Bi zorî min xwe xilas kir. Ji 40 dewletan akrobat hatine. Xwe di ser van dîwara de davêjin. Serokê Çand û Geştyariya bajarê Mêrdînê Birêz Elatîn Aydin. Ev çi qelebalixî ye li bajarê Mêrdînê keke Elatîn maşallah. Me dîsa Mêrdînê bi vî awayî dît. Wextê geştyariyê yî, wextê gerê yî, wextê keyfê yî, wextê mîrîcanê. Li vê de musabeqa heyî di orta a dinyê de ev anê xwe teqle dikin jê dibin parkur. Şampiyona parkurê li Mêrdîn çêdibe. Ji kîja dewletê hatine te? Ji çel dewletê hatine, ji Amerîka hene, ji Perû hene, ji Arjantîn hene, ji Meksîka hene, ê pir ji Îranê hene. Tebîet di buharê de çawa şên dibe Mêrdîn jî şên bûye. Wek kek Eladîn jî got ji 40 dewletan ev akrobat hatine yanî ev ê ku xwe bi tabîrekî kurdî gotibe xwe dînomîno dike. Berê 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 me wiha bikire te gotin eva dîn bûye. Ê ev ez hen çawa? Mêrdî çi wê meşhûr e? Kevokê wê meşhûr in. Evana wek kevoka ew jî xwe davêjin Wek kevok teqla dikin. Wek kevoka teqla davêjin ser medresa yê zincîriyê de wek ku we dît medresekî ku kevnar e wek sembolekî bajarê Mêrdînê bi rastî yanî hema sêra bajarê Mêrdînê sêra vê beriya Mêrdînê jî hêjayê her tiştê ye lê li aliyekî jî dengê musîqê ye ku ji 40 dewletan Sportmen hatine vê derê û xwe di ser van dîwarên kevnar de kevirên Mêrdînê de davêjin. Kekê Eladîn serokê çand û geştyariya bajarê Mêrdînê ye. Ew çiqas li vê derê xelkê xerîb dibîne, ew çiqas li vê derê geştyar û turîst û gerok bibîne ew qasa kêfa wî xweş e. Kêfa te gelek xweş e. Gelek xelkê me yê ku niha ser televîzyonê niha ji hev re dibêjin bavo îş û kar û şixul çi be, derfet çi be bila be em ê herin dîtina bajarê Mêrdînê. Ez bendewanim. Dawet ke. Dawet dikim bera bên ser çava û ser sera ez wekî şer spas dikim ji wan jî. Dema ku li nav sûk û bazara Mêrdînê meriv geriya bêhnekî tê difna mirov ew jî bêhna cehterî yanî yê kekîkê ye, yê zeytê ye û yê kizwanê ye û bi van materyalên nebatên sereke li vê derê sabûn çêdibin. Sabûna Mêrdînê bi nav û deng e. Sabûna Mêrdînê çima bi nav û deng e? Ji ber ku Mêrdînî îdia dikin dibêjin ku sabûnê me yê ku pê serê xwe bişû yanî şampo mampo ev tiştê kîmyayî xîmyayî pê serê xwe neşû bi sabûnê me serê xwe bişû bêguman ta yek ji serê wî naweşe yan jî wê jinan jî diweşe di van salên dawî de ev şikayetên gilî gazincê jinan jî hinek dibêjin ax porê min pirça min berê çiqa baş bû niha çiqas diçe rût û tût dibe girû dibe lê Mêrdînî dibêjin na yê ku sabûna Mêrdînê bikar bîne dê pirça serê wî an jî wê Bimîne. Rast e ev yan na? Tiştekî ecêb ku cara ewil ez jî dibînim yê şîrê kera ye. Yanî sabûna şîrê kera jî tê çêkirin. Berê. Wextê yekî bêeqilî bikira digota law qey te şîrê kera xariye yanî. Lê belê mêr. Ji bo leka, ji bo serçava qenc ev e, ji bo pizika, ji bo leka ev qenc ev e. Ferhat ev e taze bûye moda yê şîrê kera? Na. Ji berê de li Mêrdînê dihata çêkirin yan na? Na. Şîravê Agrî me em tên. Şîravê Agrî em tên. Ji Agriyê ji we re tê. Yanî ker ji kerên yê Agiriyê ne yê bajarê Agiriyê ne. Çika? Agrî tesîs heye. Ecêb e lê yanî bêhna bêhna wê xweş bû. Yanî bêhna misko emberê jê tê ku jê re tê gotin şîrê kera yanî sabûna şîrê kera. Xalo çawayî niha yekî ji te re bigota sabûnek heye ku ji şîrê kera çêdibe. Te bawer dikir jê yan na? Na. Ev sabûn ji şîrê kera çêbûye rast e? Wallahi dibe. Mesela yekî wextê yek zêde berê ehmeqî dikir mezina jê re digotin law digot qey te şîrê çi digotane jê re? Te digot te şîrê kera xwarî. Ev cê ew mesele yani. Ew mesele. Yani va ilk kez dibîzim wala. Tu dibîzî. Tu Mêrdînî yan na? Aslen ez Mêrdînî me ez li Diyarbekir rûdinê. Tu li Diyarbekir rûdinê. Tu ji ku derê Mêrdînî? Tu Omerî yî, tu ji Qezê yî, tu ji. Ez Zinarê me. Zinara Mêrdînê ha. Mamosta Mihemed Arifê Cizîrî hozanê mezin hozanê mezin ku digot şewqê xwe daye Zinara Mêrdînê. Rast e Zinar ku di navbera bajarê Amedê û Mêrdînê de dibîne mintiqekê ye. Wek ku xalo jî dibêje dibê wila ez Mêrdînê me min seh nekiribû lê gelek baş e Tel'at jî wisa salix dide ku ji bo çermê însanê sabûna herî baş yê şîrê keran. Tiştekî ecêb jî ez bime nîşanê te Mihemed Ew jî ev kevirê pomza ye ku jê re dibêjin kevirekî volkanîk e. Kevirekî volkanîk e hûn bêjin ev jî sabûn e me li serê xwe pê diçûn na ev tiştekî wisa nîne. Ev jî ji bo ew kesên ku peniyê wan te dî ku wiha însanê ku zêde li ser piya dibîn di lingê wan de çerm wiha berhev dibe çermekî mirî çêdibe a wiha xweşik ku ev kevra pomzayê jî lê de ew çermê mirî jî ji ser diçe bûye sektorekî kesekî ku here Bajarê Mêrdînê û vegere xismê wî, nas û dostê wî, der û cîranê wî dikarin jê re bêjin ka te ji me re sabûna Mêrdînê anî an na, mala Tel'et ava, kurê wî zava. Di meha Remezanê de ji bo ku wext derbas be, wext xweş derbas be meriv hîs neke. Yanî wê birsîbûnê bêguman şehr û bajarên Bakur hele hele bajarê Mêrdînê cihê gelekî guncav e. Ji ber ku dema ku hûn di nav sikakê kolanê wî de derbas bûn we tiştê cûr bi cûr dît, destnexşa dît, vê mîmariya dîrokî dît û xwezaya wê xweş dît ji xwe tu nizanî ku çawa derbas bû û rojî çawa derbas bû û bû êvar melayê mexrebê bang da. Bêguman Mêrdîn bajarekî bi wê celebê ye. Ji ber ku hem Kurd, hem Ereb, hem Suryanî û gelek netewe tê de dijîn, Mêrdîn cihê pir çandî, pir olî û pir zimanî her wisa cihê xweşbîniyê ye. Yanî xweşbînî ji ber ku xweş dîtine vê xelkê li vê bajarê bi hezar salan e ev hemû reng berze nebûne, ev hemû reng winda nebûne. Her der atolye, her der cihê destnexşiyê, her der cihê hunerekî. Bajarê Mêrdînê bi rastî bajarekî hunermend e. Xelkê wê jî gelek hunermend in. Çika min dibêjin xelkê Mêrdînê hemî sinetçî ne, sinetkar in, rast e? Yek ji wan jî tu yî? Ez işte ben onları fazla bilmiyorum ben onları ben yaptım. Ya bunu da ben yaptım. Yapanlar var yani. Belê. Yani hunera te maşallah ji her tiştê re heye lê ziman tune. Zimanê kurmancî tune. Ziman heye hebkî ne gelkî. Hebkî ne gelkî. Hemdû û sena we şükranî ji bo Xalqê Rehmanî. Ew mesela Ereb e ya Kurd e Suryanî ye? Kurmancî tu? Tu kurmancî? Ha saeta te xweş. Tu şirnexî tu bohtî. Ê min hêja pirsekî ji te kir te berê min da xwişka min. O abla abla wa çêkiriye ya ji ber Abla wa ha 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 tamam. Te got te got xwişke te got abla çêkiriye bila heqê wî keda keda wê neçe. Navê te çi ye? Navê min Bêrîvan. Tu şirnexî tu bohtî yonî. Tu bot xelqê botanî yanî. Ku derê şirnexî? Şırnak güçlü konaklı çeşitli. Balsa kocera. Evet evet bak tanıyorsunuz. Ha tanıyorsunuz maşallah. Dilê nerî Tirkmancî xeber dide. Ez basa me. Peki Kurdî axaftin zehmet e yan çêkirina va zehmet e? Bana zor geliyor. Daha yeni öğreniyorum ya zor geliyor. Vay babo. Min jî tiştek fêm nekir lê ez bêjim qey we fehm kiriye. Yanî dibe ez noke hîn dibim, ez noke hîn dibim. Lê kesekî şirnexî ku Kurdî nezanbe bi rastî ev e zehmet e, zehmet e. Ereb hene, Tirk hene, Kurmanc hene, Suryanî hene. Tu tu Kurmancî? Em biçine ber wî jî dibê ez Kurmanc im yanî dibê were ber bi min ve jî ez jî xeber didim. Abla tu çawa yî? Canê te sax bî, hûn çawa ne û Xuya ye tu hatî vî atolyê, tu jî cihêz mihêzan çêdikî ne? E, îro saleke li vir im. Salekî ye tu li vir. Salekî ye tu çi hîn bûyî di vê atolyê de? Em wane çêdikin çanta, em nexş çêdikin, şahmaran çêkirin bi desta ez nexş kirim. Şahmaran te çêkiriye şahê. Baskê çêkin dorayê ez nexş kirim. Şahê Maran Mihemed baş bide nîşan şahê Maran Şahmaran ev e motîfekî yê di rojhilata navîn yê rojhilata naverastê bi nav û deng e şahê Maran. Şahmaran zanî çi ye? A. Yanî çi? Şahê Maran ye. Şahê Maran e. Te dê serê wî serê wek însan e lê. Mala xwe dieliqîne tune ji bo nefesê ji bo rizq ji bo her tiştî ye. Kî ster sihir çê dike ew jî derre. Dev'a bela dike. Erê hat. Qeza û bela. Jê tirsi, jê tirsi, nuqteyê ku dibînî jê tirsi. Tu nivişt mivişta jî çê dike. Na ya boyî. Ji me lazim e. Wa, wellahî xweş e, sohbeta we xweş e. Şerê we çê dibe yan na di nav jinan de mesela? He? Te dî dibên jin wextê ku têne cem hev û roj dirêj e wextê ku. Em ji xwe diştexilin em emel dikin, em çay we dixwin, em qehwe we dixwin, îşê me ev e. Em îş dikin. Dê dî xwedî tune ne? Na, heye çawa? Çawa heye? Ew jî heye. Hûn davêne kî? Zêde davêne kî? Em navên kesê em ji xwe xwe dibên mêrê xwe dibên tavên mêrê xwe jî. Erê. Yani ku mirov Mêrdînê bi çend kelîman sembolîze bike, mirov dibêje dîrok, mirov dibêje huner. Dema ku dîrok û huner gihêşte hev, Atolyekî bi vê rengê çêdibe. Ev atolye ew kelûpelên dîrokî yê çû di lêkolînên di kolanên şûnwarnasiyê de dema ku hate dîtin ji bo ku prototîpê wan çêbikin yanî bi roja me çêbikin ev atolye wê karê dike. Şukran xanim vê karê dike. Şukran xanim dîrokê ji nû ve diafirîne. Dîrokê ji nû ve lê dike. Şukran xan, Mêrdîn dibên dîrokî ye. Her kes dibê dîrokî ye. Lê tu delîl bide nîşanê me. Ev tiştên ku, ev kelûpelên ku tu çêdikî û di lêkolînên şûnwarnasiyê de, arkeolojî de derketiye yê çend hezar salan e? Gelkî dûr e serê wan hene. Yanî ez dikarim bêjim 2000 sal? Artuklu sîkesî ne. Ev, ev pereyên yê ku jê re dibêjin sîkeyên yê Artukî ne. Ku di vê atolyê de ji nû ve hatiye çêkirin. Yanî ev sîke yanî di yê serdema Artukiyan e ku hatiye dîtin ji bo prototîpê wan çêkin li vê derê a di vê atolyê de hewldanekî gelek zêde heye. Ji ber payîtextê Artukiyan bû Mêrdîn di serdema Artukiyan de herê zêde Kelûpelên yê şûnwarnasiyê yê di serdema Artokiyan de. Şukran Xanim dibêje ku di vê tasê de yê ku av vexwar ku ev tas yê di serdema Artokiyan e, yê ku di vê tasê de carekî av vexwar şîfa dibîne. Gelek sipas tu jî karekî pîroz dikî ji ber ku ji tarîx bi destê wan dîsa tê nivsandin û Li ser destê te min wekî şemsê yê tavê dîtiye. Deq, rûya Mezopotamyayê. Ro, ro. Herê herê ez zanim yanî yê me Kurdan e. Şîrê mîrov e û arî, e, arî, arî, arî. Ev jî kulturek ye li bajarê Mêrdînê deqên ku li ser destê xwe çêdikin jin.